Şermezarkirina tundiya li ser jinê di bin dirûşmaya bi felsefeya Jin Jiyan Azadî xwe biparêze. Xwe kiriye. Mesela em ji keçikê xwe re bûko tînin ne? Edê me bixêntînin. Em ji kurê xwe re jî damaçe tînin, piskelî tînin, mîtor tînin. Yanî van tiştên tebîî dibînin. Yanî va elabana êvî cinsî ne, va elabana êvî cinsî ne. Bes di tewrî ku di gavê de cî de tê seydkirin ne. Binê xwe teşbihane em didin kê bê ku em zanibin demê pêş de kê lê tesîr dike. Wextê ez kesê xwe re dibim tu nazik î tu nikanî wê çixê bi xwe ew jî di mêjiyê wê de bi telîmatan tên çandin. Nazik e nikanê. Nazik e nikane ew tim dibê ez nikanim. Ez nikanim. Na divê min aborî çi ye wextê ê muînî male tenê zilam bê. Ino ew mesrûf li male bike ew îhtiyacê male pêk bîne. Vê ji xwe re çi dibîne ji wekî selehek yan em bêjin seleheke tim li hember jinê bikar tîne. Ino fayda te tenê. Tu nikanî xizmetê bikî tu ne maîlî tu nikanî mesrûf li malê bikî wê demê Dibe ew cihek ji sedemên xwezaya mirov de heye. Lê hema tundî di xwezaya mirov de tenê ew tê perwerdekirin. Em we ji hevde radikin. Em we ji civaka xwe teng, ji malbatê xwe radikin. Fe yek ji sedemên tundiyê dibê adat û teqalîdên şaş. Yanî ez vê derê nuqtê şaş dixwazim ino pir bal were kişandin. Ino ne her adat û teqalîdê me şaş in. Adat û teqalîdê me hane ku em. Derveyê xwendî û nexwendî ku ferqê gotê teben ji nezanî tê. Ku însanek nezan be wê çaxa şidetê bi kar tîne wê ferqê mabênê xwendinê yan ferqê. Sê hevalê jin de hatiye kirin. Li ser wê esasê ku em dinêrin komkujiya di sala 1960 de hatiye kirin ecebe berî vê dîrokê berî 1960 jî tundî hebû yan tune bû? Tundî bêguman hebûye lê vê çîrokê hîç ku dengvedanekî mezin di hundir dinyayê de were çêkirin. Tundî ji xwe piştî ku şikestina jin gotê re derbas dibe. Piştî ku jin ji warê xwedawendiyê dadikeve koletiyê, bêguman ji wê rojê de heta roja îro jî hîn şidet û tundî li ser jinê û li ser civakê û li ser zarokan jî hîn berdewam e. Lê wekî me got va rêza çalakiyana 16 rojan berdewam dikin, bi giştî saziyên jin, bi giştî hereketên ku li Bakur Rojhilatê Sûrî, bi giştî hereketên ku li dinyayê behsa mafê jin dikin, di va 16 riyan de gî li ser piyan in, gî di nava çalakiyan de ne ji bo şermezarkirina vê tundiyê. Em jî bi navê xwe û bi navê hevalên me re em vê rojê şermezar dikin. Go em dibêjin 25 Mijdarê ne tenê di vê rojê de em ê tundiyê şermezar bikin, divê rojane em tundiyê qebûl nekin. Behsê kir, me got no go sedemên dîn in û tiştên şaş zarê me li ser perwer. Bav gotinên xerab derheqî dê wan de pêş wan bike. Bêguman di çûkî de sulte û siba şidetê bi kar bînê. Wextê ku ez nezirokî kêm li jinê dinêrim, xwe jî yek ji sedemên tundiyê ku li ser jinê tê bikaranîn in û ku ez nezirokî kêm li jinê dinêrim û jinê mixabin jî belkî em qet ehemiyê nadine vê tiştî jî. Mixabin va belkî axir îhtîmamê me a me ku di lehzê em ew bû jî înfîal bû jî hemû tişt tê bikaranîn. Car caran jin bi xwe jî sedema ku tundî ser de tê bikaranîn. Çito wextê ku tundî li ser tê bikaranîn cîhetê menî xeberdar nake. Wextê ku tundî li ser tê bikaranîn kesê ku em bêjin eleqdarê wê ne yan malbata xwe yê xeberdar nake. Ino vat. Heta ku tu xwe azad nakî, xwe azad nekî, tu nikarî behsa xwe bikî. Faqid şey ku ez xwe kole bim, ez xwe kole bim. Ew zehniya min zehniya kola be, ez tê ji te re behsa azadî bikim. Ne rast e. Gişkê ev dizkê zaniya bire. Te gotinê bob jî bire, bi lêxe, bê bikuje, kunê bire. Ku kir bob jî heyê saet çar kil bob jî bidire. Dibê kil bob jî tê sibekê da kete bob jî kete xixkunê wê. O dore sîlakî yan vê dixê. Ew bê marke ye. Bû nebû bû. Bi çi? Bi va felsefa azad gere zarê çi. Kurda kê dest pê bibe, ji xwe de em dest pê bikin. Navê mafî jinê di mala wekî yî tê ye. Yanî jin çira malê ye. Eslen bê jin mala xirabê ye. Vê qaîdeke ji xwe re. Na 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 şorî kêm û zêde meke. Ehem jî mafî jin e. Ji ber jinê şoreş bi ser xist. Yanî hîn dûr me re di Kobanê de kê şoreş bi ser xist? Ne jin bû, ez û te bûn. Heso serî xwe ji me ke qurban. Ez niha werime, em e rûnine. Em ev hev bikine, di wê demê de jî tê sozekî bidî, hertim tê mafî jinikê biparêzî. Wala edî miletno, va heqîqeta rastî ye, yanî va peya ye, li derva çi şikilî ye û di hundir de çi şikilî ye. Nehêlê ku jin bi ser bikeve, peya ye, li derva dibê ez û me kesê ku dinê xwe demokratî dihesibîne.